Beriya çend saetan me dît bûyera ku li bajarê Kobanê taybet em bêjin li Çelebiyê pêk hat dema ku gelê Kobanê berê xwe da Çelebiyê ji bo ku şaredariya Çelebiyê dikeve nava xizmetê de kar û xebatê xwe li wê derê berdewam bikin. Êdî me dît çawa em bêjin hêzên girêdayî Emin el Am êrîşî gel li wê derê kirin, em bêjin gule li wê derê hatin barandin taybet li ser gel. Dema ku hevalê me nî rojnamevan jî kar û xebatê xwe rastiya wê bûyerê derxistin pêş, me dît çawa êrîşî hevaleke jin kirin ji bo ku nikaribe dîmenê wan bikişîne. Rastî jî em vê bûyerê şermezar dikin em weke rojnamevanên jin. Ji xwe heta anha di van kêliyan de jî gelê me li wê derê em bêjin di bin hîsarekê de ye nikare ji gundê Çelebiyê derkeve. Em dibînin careke din hikûmeta demikî binpêkirinan derheqê gelê menî yê em bêjin Kobanê de dike, nahêle êdî ev îtîfaqiya hanê pêk were. Ji xwe ev jî nava bendên peymana 29 ê Çileyê de bû ku êdî Wê ev şaredarî careke din têkeve xizmetê de, wê gel çûn û hatin navbera gundê Çelebiyê Kuban bajarê Kubanê ve çêbibe, lê careke din em dibînin ji xwe ev jî binpêkirineke derheqê vê peymanê de. Ez dixwazim bêtir balê bikişînim derbarê mafê jin an jî rola jin di nava Sûriya nû de em dibînin careke din. Binpêkirin derheqê jinan de têne kirin, komkujî em dibînin rojane hikûmeta demikî jinan di nava xwe de qebûl nake taybet wekî hebûna Yekîneyên Parastina Jin YPJ heta anha di nava hikûmetê de an jî di nava artêşa Sûriya nû de hikûmet hebûna YPJ qebûl nake, jinê bi xwe qebûl nake. Em careke din vê bûyerê jî şermezar dikin wekî rojnamevanên jin li Rojavayê Kurdistanê em ê her û her bi dû şopa jin de bin, doza jin em ê ji cîhanê re ragihînin û careke din ev bûyera ku derheqê hevalê me yê rojnamevan de li gundê Çelebiyê pêk hatiye em şermezar dikin û em soz didin ku her tim Em ê dengê rastiyê ji cîhanê giştî re ragihînin û em ê nehêlin tu kes li pêşiya dengê rastiyê bisekine. Jixwe ev êrişên ku berî çend saeta rû dan em bi tundî şermezar dikin. Di encamê de hevalên me yî jin dema ku dixwazin rastiya vê bûyerê bidin naskirin li gundê Çelebiyê ji aliyê hêzên Emnîl Am ve hatin hedefgirtin, êrişê wan hate kirin jî em soz didin ji bo vê yekê ku em pişta hevalê xwe yî rojnamevan bi taybet jin em bisekinin û em dengê jinê li tevahiya cîhanê belav bikin.